Bi boneya Roja Zimanê Kurdî ango 15 Gulanê li Qamişlo û Kantona Firatê şahî hatin lidarxistin û teqezî li ser wê yekê kirin ku gerek bi zimanê dayikê ve were girêdan û parastina nasnameya dîrokî were kirin. Peymangeha Amadekirina Mamosteyan a bajarê Qamişlo bi dirûşmeya Fêrbûna bi zimanê dayikê mafekî bingehîn û xwezayî ye şahiyek li dar xist. Li wir Roja Zimanê Kurdî li gelê Kurd hat pîrozkirin û şehîdên ku di riya parastina zimanê Kurdî de canê xwe feda kirine hatin bibîranîn. Li bajarê Şêranê û gundê Girik yê Kobanê jî 15 Gulanê hat pîrozkirin. Di wan şahiyan de gotin ku di nava pencên qirkirinê de alfabeya Kurdî nûjen kir, tevî ku mîtîngerên Kurdistanê xwestin ziman tune bikin lê zimanê Kurdî xwe nûjen kir û dewlemend bû. Li cem me rojek dîrokî ye. Rojekî pir girîng e ku di hêviyê me de û hem di daxwazê me de û hem di hestên me de ku zimanê kurdî di hundirê Sûriya nû de, Sûriyeke nûjen de bibe zimanekî sereke bi hemberî zimanê erebî. Zimanê kurdî zimanê gelê gelekî ye, zimanê zimanê miletekî ye ku bi hezarê salan dixwestin bişaftinê, dixwestin qirkirinê, dixwestin hilweşîna wê bikin lê bi saya berxwedanê, bi saya lehenga, bi saya zanyar û û berxwedêra ku ev zimanaya li ser lingê xwe sekinî û ev gelaya bi rastî xwedî li zimanê xwe derket.